Temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Îro em mêvanê mamoste Arîfe Bekir in. Mamoste niviskarekî ji Efrînê ye. Îro koçber in. Li Qamişlo dimîne. Em bi hev re rewşa mamoste, wêjeya ku mamoste dest pê kiribû, îro li kû derê wê wêjeyê didomîne, wê nivsandinê xwe didomîne. Em bi hev re kar û xebatê mamoste bi giştî nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin ser sever ser çava. Ji xwe hûn koçber bûn in. Tu bi xwe jî ji Efrînê yî. Te wek jinekê kurd ji kurd dest pê kir. Îro Efrînê çawa di bîra te tê ew bîranînên ku te bi xwe re hilanîne, te ji nivsandinên ku te berê nivisandibûn gelo çi ji wan di bîra Arîfe dimayî? Car di hûn bi xêr hatin. Rastiya dixwazim hinekî wek danasînekê ji Efrîn re çêbikim. Yanî dema me re dibe Efrîn zeytûn tê bîra me, dara zeytûna yanî warê zeytûnê ye, warê kaniya ye, dar in e, çiyayî ne. Yanî demek me re wextê Çiya dibînê, dar dibînê, xwezayekî xweş dibînê. Yanî însan wek dibê hêsanî însan helbesta jî kanê binivîsînê wek waqeyekî derdorê me jî di wê demê de dihêşt ku însan binivîsînê. Yekemîn rastî wek yanî Erîfe Bekir çawa dest pê kir Yanî em biçûk bûn, me guhdarî stranên wê demê Şivan û Gulistan hebû. Me guhdar dikir, bi zimanê kurdî bî. Îca min bi wan re me ezber dikir. Ew stran me ezber dikir. Îca wextê me ezber dikir li kêlek wê me digot yanî ka ez jî binivîsînim. Tiştê dibêjin ez jî binivîsînim. Me qelem ders xwe dikir hînê ez biçûk bûm. Me hema carê di xet, sê xet me dinivîsandin. Yanî pir bi emrî kîçok bûn. Sefê pênca, şeşa me dinivîsand û îca min digot ka bilehnîn wek wan jî ez bilehnînim jî. Yanî meraqek me hebî. Yanî wek min bi te re gotî yan xwezaya Efrînê bandor li me dikir. Eno em ka binivîsînin. Îca ê dîdiyê jî wek helbest yanî destpêkê min dinivîsand lê min wek dibê min davêt min bes dinivîsand û davêt. Yanî wek kes jî ji min re nedigot ka em ji te re rakin yanî tecziye bikin, serrast bikin. Ew tişt tune bû cem e. Îca waqeyê Efrînê jî yanî çêrûk in çêdibîn derdorê me çêrûkên jin. Wek yanî em pir pê bandor dibîn, êşikî mezin min re çêdibû, muanetê jin didîtin li Efrînê, min dixwest ez binivîsînim. Wê jî li kêlek wê. Him wek helbest him wek çêrûk. Min dixwest ez muhaweletên min hebûn ez binivîsînim. Îca yekemîn ez kanim bêjim wek resmî min di Sorgul de nivîsand. Wek kovara Sorgul min nivîsand û yê duyemîn jî min Dengê Jiyan de nivîsand. Dengê Jiyan de yanî rastî wek êrişk jî bi ser min de hat, çêrokên jin min dinivîsand. Yanî wek bi navê edebî wê demê tê bîra min jin û êş bîn, El-Mera wel Ezeb bîn. Bi erebî min dinivîsand. Ê li derdorî min yanî yekemîn ê tewr nêzîk ji min Ku ê jina ku lêdan dixwar, jina ku pir êş ji destê mêr didît, me du ez pir pê dêşiya, me digot ka ez ê çi bikim, çi bikim ji vê jinê re, çi kanim alîkariyê vê jinê bikim, anca ez kanim bi pênûsa xwe binivîsînim. Îca wextê min çêrokek nivîsand cara yekemîn yanî û min bi nav nivîsand. Min bi nav nivîsand filan malbata filan jina we qasa êş dibînê destê mêr. Yanî ez tehdîd kirim çima tu dinivîsînê, çima tu wek dibê tu me di nav alemê de rezîl û pezîlî dikê. Ê min jî digot çima yanî ev jin çima lêdanê dixwe, çima di bin zûrê de, çima yanî ez pê dêşim ez qebûl nakim gerek ez vê bînim ziman. Rastî yanî min nivîsand lê tiştê min nivîsandî min ji xwe re ranekir û di dawî de jî wextê min xwest ez rakim jî min demekê min nivîsand û min defter cem min çêbûn min pir nivîsand. Lê wextê em ji Efrînê derketine yanî hingî. Dextkî mezin li ser me çêbû hingî yanî mêji serê me de nema. Yanî tiştê arşîfa xwe min nikanî anîba. Di mektebê de ma, di mektebê de ma mektebek mezin cem hebû. Kitabê min, defterê min, tiştê min di wê di mektebê de bî. Wext tune bû ez arşîfa xwe bînim. Min şûna xwe hişt li wir ma. Rastî ew jî îşkî pir mezin bî. Wek qirsa tu binivîsînê û tu wê arşîfê jî nikanî bi xwe re bînê. Min nikanî hanîba. Ê dema em hatine Şehbe li wê derê îca min got kar dixwazim ser yanî çêrokên li Efrînê bîne wek dibê qisas mesawî bîn pir bi êş bûn berxwedaniya Efrînê ez binivîsînim ber çavê me bû yanî. Ez sal û nîvekê li Şehba mam, min nikanî binivîsanda. Bi rastî pir bi êş bû. Min nikanî wek pênûsa min bi min re nedibî alîkar, pir bi êş bû. Elmen yanî min min wê dayikina didîtin, ez cam wan rû diniştim bi saeta. Min ji devê wan çêrokê wan dibîstin. Êşê ku dîne. Zarokê wan li pişê şehîd bûn, meselen hevjînê wan a. Êşê dîne min tev de min guhdar dikir. Piştî ez derbazî ewê bûm Cezîrê bîm piştî sal û nîvkê yanî wek telaqudik min re çêbû wek yanî wek ez min xwe berpirsyar dîn ina çima tiştê ku ber çavê min bîye çima ez nanivîsînim ma kê binivîsîne ma ez nanivîsînim kê binivîsîne ji ber wê piştî ez hatim vir bi salekê yanî rastî hevalê min jî derdorî min Pir ji min re gotin, bi min re gotin bîn alîkar, got gerek tu binivîsînê yani tişta tu dibêjî te pir tişt dîtî tu çima nanivîsînê û qelemê te jî heye. Ê rabî min got ka binivîsîn. Piştî salekê min dest bi nivîsandinê kir. Min Navê kitaba xwe rastîn min belav nekiriye. Min navê xwe nivîs navê kitabê nivîsand Efrîn mîne Neîm île Cehîm. Ev kitab e. Yani Efrîn cennet bû, bihişt bû û bî cehnim. Wextê em di Efrînê de bûn cennet bû lê dema em derketine bî cehnimek. Îca çêrokê li ber çavê min bîne pir mirovê me bûn jî rastî yanî çîrokinî waqiî bîn. Pir mirovê me bîn jî min nivîsan pir ê ku min guhdar kirî li Şehbe min nivîsan rastî demê min dinivîsand pir êş bû pir bi êş bû. Belkî min ev deftera min ê ku min li ser nivîsandiye yanî min dinivîsand û pir pir stêr dibarîn. Li ser vê ew ê vê defterê me pir stêr dibarandin. Yanî pir bi êş bû. Min nikanî binivîsanda. Belkî pir wextek dirêj jî min re derbas bû. Heta min kanî ew qirsasê ku bîne min binivîsanda. Lê min xwe berpirsyar dî. Min got yanî dibê ku ez binivîsînim. Dibê ku êşa gelê xwe ez binivîsînim. Yekemîn min ev nivîsand, min ê duyemîn jî yanî piştî vê pirtûka min nivîsand niha wek dibê ser rastbînekê de ye niha komîta amadekar li ser ew dikê rast dike yanî hîn hîn min belav nekiriye. Û li ser jiyana min jî jiyana min wek ê ku min derbas kiriye li Efrînê û êş û azarê min derbas kirî yanî Hem girtina min ji aliyê dewletê de min nivîsand. Ez ji aliyê dewletê de jî hatim girtin. Çima ji ber ku ez însanekî wek dibê êşa jin min parve dikir. Min jin hinekî perwerde dikir. El kêlek jinê dizikinîm. Ser vê esasî ez hatim girtin bi tehmeta ku tê Sûriyê parçe bikê. Min ji wan re got. Yanî sebeb tu yanî tê Sûriyê parçe bikê. Dem dem çi dem bû? Dem 2008 bîn. Yanî berî şoreşê. Berî şoreşê 2008 bîn heyva dihê bî wek vê heyvê bî. Ez li Efrîn hatim girtin û ez birim heta Şamê Fere Filastîn jî. Gelek eşkence min di wê Fere Filastîn de jî dît. Ê min di wê min xwest ez çêrûka xwe jî di vê kitabê de rastî binivîsînim. Min çêrûka xwe jî nivîsand. Ê kitab her wiha min hazir kir. Lê li kêlek wê jî yanî yanî me re hîs dike çi heye gerek me re binivîsîne. Li kêlek wê jî wek dibê wek dibê exlaqên civakî ez pê dihesim êdî êdî winda dibe. Mîsal min çêrok pir nivîsandine ser ew. Kurê kur û keç û demê dayikên xwe dêlin, bavê xwe dêlin û xwedî li wan dernakevin. Yanî di exlaqê me civakî de yanî çi dibê bila bibê gerek mere xwedî li dê û bavê xwe derkeve. Wê dê û bavê ku tu hanîne mezin kirîne yanî wextê ew mezin dibin dibê tu xwedî li wan derkevê mixabin şûn xwedê lê. Keçik ê ku ferq û cidayî alîkî dina dê û bav ferq û cidayî navbera Keçik û xort dikin yanî ne exlaqê civakî ye dibê ferq û cudayî tune bin yanî xort û keç wek hev dibin. Yanî gelek çêrûkên bi vî rengî min nivîsandin niha 12 çêrûk min nivîsandine hîn ez berve dawî derim. Ez dixwazim mebesta min ji vê nivîsandinê çi ye ku em karibin exlaqê ê civakî ê ku em li ser terbiye û mezin bîne em car de vegerînin. Na her cîl bi mezin yanî cîl ser cîl guhartin çêdibe em winda dikin wê exlaqê civakê. Îca ez dixwazim bi riya vê vê pirtûka xwe ku yanî cîlê pêşerojê me bixwînin ku kanibin xwedî li vê exlaqê civakê derkevin. Mamosta ji xwe em vegerin paşt. Destpêka wek jinek kurd te çîrokên ku te dinivisandin yan jî helbestên ku te dinivisandin. Di wê navbera ku koçer koçberî çêbû ew qêş çîrokê ku te li pişt xwe hiştin ew nivisandinên ku te li pişt xwe hiştin ew kêlî te çawa dikarîbû jiyan bikî yanî ew rewşa di nava wê koçberiyê de te çawa wek niviskarekî dikarîbû ji nivrê xwe bide ser hev û dest bi nivîsandinê bike. Rastî yanî her tim dîrok winda kirinim. Ez vê karim bêjim. Yanî dîroka Kurd a, dîroka jina Kurd yanî tim dixwazin winda bikin. Demê yanî ev koçberî çêbûye û ew em vegerin dema 58 roja di berxwedanîkê de me jiyan kiriye û bi darê zorê em ji Efrînê derxistine wek dibê yanî û dîroka me li şûn me ma, zikrayetê me li şûn me ma yanî her tiştî me şûn wek darekê tu ji kokê ve hilkê. Yanî em wilo bîn. Yanî rastî ew nivîsandinê ku me bi sala nivîsandine pir bi êş bû. Yanî her tim ew mekteba min li ber çavê min e. Heta niha li ber çavê min nare. Yanî ne bes nivîsan kitabê min ê ku wek qirsa min dane hev. Min ji xwe re dixwand. Min gelek kitab dabûn hev dil cem me. Em 20 sal em Şamê jiyan kirin. Kitabê herî xweş min ji xwe re tîna û min dikir mekteba xwe. Mekteba min, kitabê min, nivîsandina min, her tiştekê min di wê mektebe de, di wê mektebê de ma. Wê mekteba li şûna min. Min tim dixeyland, min digot eceb mekteba min wê bimînê. Piştî em derketin cîranê me gotin yanî gotin ew mekteba we, ew kitabê te, ew defterê we tev diavêtin. Tev diavêtin li enî cem wan çawa ye dîrok ne bi qîmet e. Dîrokê te tim xira dikin. Ew wilo elimîn yanî wilo elimîn e veger dîrokê dîroka Kurda dîroka gelan tim xira dikin. Ê wexta wê mektebê min, wê kitabê min avêtine, yanî ew dîroka Kurda tê bî hat bîra min. Tim dixwazin dîrokê tune bikin. Ji ber wê yanî tiştekî pir tebîî ye li cem wan. Yanî kitaba bavêjin, deftera bavêjin, qa ne xema wan e. Lê pir bi êş bû. Demê ji min re cîranên min ji min re gotine ew mekteba te avêtin, kitab û pirtûkê te her tişkê te avêtin pir bi êş bû. Heta niha li ber çavê min are. Ez tim jî wek dibê hîn wek hêvîk li cem me heye. Eceb ez herim ez pirtûkê xwe bibînim. Eceb ez helbestê xwe binivîsînim bibînim. Eceb kitabê xwe ez tiştê xwe bibînim. Yanî heta niha ji ber çavê min are. Ev hêvî min yanî hîn ez dibêm eceb ev vegerim hinika rakiribin ji min re ez herim bi min din. Ev hêvî me yên. Lê belk me hin tiştên ku di bîra min de ne hin helbest min nivîsandine di salên heştî de, di salên nodî de, di hezarî de tiştên di bîrê min de mane ê ku min nivîsandine belkî jî kêm jî min nivîsand min vegerî min ji xwe re nivîsand yanî min got belkî me ez kanibim car di pê îhtîfaz bikim ji di wê demê de lê pir tişt yanî bi xwe helbest hêst hest e ne weye lehzî ye. Di wê lehzê de hêstê te dinivîsînê car te tu nikanî lê vegerînî. Zehmet e yanî. Tiştê min nivîsandine zehmet e car de wê tiştê binivîsînim. Lê demê yanî gav bi gav tiştê nû mere kanê binivîsîne. Ama tiştê berê çû yanî venagerê. Me behsa girtina xwe kir yanî wek jinek kurd ew tohmeta ku tu Sûrî perçe dikî yanî jinek kurd tena xwe çawa dikare bi ramanê xwe tenê meselen welatekî perçe bike yanî ji bo piştgiriya jinê du gotinan dinivîsîne ew tê mana ku tu welatekî perçe dikî yanî çawa dikarîbû wê jiyanê ew ew zehmetiyan tu derbas kî ew rewşa girtina te meselen mînak yanî çawa derbas bû sedema wê çi bû yanî ya sereke ye. Sedema wê yanî dixwaze dengê jinê tine bike. Dixwaze jinê qir bike. Dixwaze yanî wek divê civakî tenê bi alîkî bêlê. Efrîn bi bajarê jinê dihat naskirin û yanî min xwe dît nedît di malbetê de bavê min Xwedê rehma xwe lê ke digot bixwîne ez ê vê çakêtê xwe bifirişim di xwendinê te bidim. Yanî hingî qedir dida jinê, dida keçikê. Bi dayika min re digot em heyş keçik bûn û lawik bû. Digot yanî qedrê vê keçina keçikina pir zanibe. Ê dayika min digot maşallah heyş keçik hûn tu dibê qedrê wan zan lawikî min tenê ye tu dibê qedrê keçika zanibe. Yanî lê bine zihniyetekî çawa li Efrînê de heye. Ev vê dixwazim bêjim na Efrîn belkî di alî hişmendî de di her pêş bû. Di Rojavayê Kurdistanê de Efrîn ê me dibînim ne ku ez ji Efrînê me ez dibînim bajarê herî li pêş Efrîn bû. Di her alîkî de ji ber wê gelek qedr didan jinê. Yanî wê qedr û qîmeta yanî didan min min jî dixwast ez tiştkî bikim yanî ez îsbat bikim ino jin heye di Efrînê de. Em car di dîroka jinê ku 5000 sal ni winda bîye em vegerînin. Jina ku rûbirû lêdanê dixwe ez gerek piştgiriya wê jinê bikim. Ez jinê perwerde bikim. Ez jinê bikim astikî yanî em bi hev re kanibin mafê jinê car de vegerînin. Em civakê civakê bi alîkî nêlibin yanî. Wek teyrikî demê de firê bi alîkî bê wê teyre nafirê. Tim ev vê hişmendiyê difikirîm. Min digot civaka me gerek bi di bi di bi di baska bê. Baskik tim tune kirine lê bi baskekî civaka me hiştin. Ji ber wê min dixwast tim ez yanî jina Efrînê rakim yanî perwerde bikim. Ji ber wê yanî ew jî dewlet qebûl nedikir. Dixwast yanî jinê bipelçiqînî, jin kole bê, jin amal bê, jin yanî bi vê zêhniyetê li jinê dinirî. Îca tekoşîna min li Efrînê dikir di salên heştî de hîn û nodî de û heta duhezarî de min li Efrînê vê tekoşîna dikir. Armanca min yanî jin bû. Yanî dema el emin eskerî pir mam, min got ka pirsê we çi ne? Got em ê bes di pirsa ji te pirs kin û tê vegerê malê. Li ser vê ez sê ez birim. Min got ka pirsê we çi ne? Got ka tê here Helebê wê pirsna ji te pirs kin. Ez çûm Heleb jî qismê Siryan. Min got ka ji bo çi we ez hanî me? Got tê herê Şamê. Ez çûm em Hemeyê jî rojikê man, hepsa Hemeyê jî heta Şamê em gihiştin Fire Filastîn jî. Îca rojikê di roja jî em tim li bendê min mayî çi ji min pirs kin yanî çi heye? Got em me tu anî hatî yanî em zanin armanca we hûn Sûriyê parçe bikin, nexweş in, hûn Sûrî ne, tu jinik i, gerek tu di malê de bê, tu xizmetî zarokê xwe bikê, îşê te ji vê tiştna çi tune ye. Tu çima tê Sûriyê parçe bikî? Min ji wan re min got çima yanî ez ê çawa Sûriyê parçe bikim ka hûn ji min re şirove bikin. Ez vê tiştê hûn dibêjin hîn em pê nizanim. Em ne armanca min yanî demê ez jinikê jinikî êş dît ez kêlek wê jinê biskinim wê êşa wê wê parve bikim ya jî ez wê tewîye bikim ne ku ez ê Sûriyê parçe bikim. Hûn vê tiştê dibêjin lê armanca min ne ev e. Yanî bi vê tehmetê xwestin îrada jinê bişikînin. Gelek îşkence jî min li wir dît lê min teslîmkarî ti cara qebûl nekir. Min got ez teslîmkariyê qebûl nakim, ez jinik im, jinik azad im, ez yanî hewl didim ku jin azad bibe. Lê ez Sûriyê parçe bikim ev tiştê we ebeden ez qebûl nakim. Yanî heyvikê tehqîq û lêpirsîn û eşkence û der li dawiyê ku em lêborînê ji te dixwazin. Yanî tişt tune bû, me dixwast hema silavekê em tu bidê me û a bi vê rengî û lêborîna xwe xwestin. Yanî bi vê rengî derbas kirin. Yanî wek min ji te re jî gotiye armanca wan ku karibin jinê tune bikin, îrada jin bişkînin û Efrîn jî jin yanî serî hilda, hîn di salên heştî de serî hilda. Hevalên me hebû em bi hev re me dixwest em di Efrînê de yanî rolekî jin hebe, dengê jin hebe, jin xwedî îrade be. Belê rast e. Cara yekê ji xwe te li Sorgul nivisand, li dengê jiyan te piştre nivisandiyê. Wek jinek niviskar cara yekê ku navê xwe dibînin nivisandî li ser rûpelên kovarekê yan jî çawa ew ji bo te çi bû yanî? Rastî di salên nûdî de bîn hevna demê min nivîsandî. Min bi navê xwe nedinivîsand, yanî tirsik hebî, dewlet hebû. Min bi navê Rengîn Bekir dinivîsand. Navê min, bi navê xwe min newîrî binivîsanda. Rastî demê min bi navê xwe binivîsanda mûbaşirten girtin hebû. Ê min dixwast yanî ez helwesta xwe derxim, yanî êşên jin derxim, lê ez ê bi çi rengî derxim? Gerek ne bi navê min bê. Ji ber wê bi navê Rengîn Bekir me dinivîsand. Rastî erê ne bi navê min bî, lê demê tiştê ku min dixwest ez bînim ziman, her keskî pê bihesîn, yanî Ez pir şa bûm, ez pir kêfxweş bûm. Yanî navê bi navê jinikê êşa jin derket. Pir xweş bû, pir jî yanî demê hanîn ji min re ê ku ew sorgul bela dikirin yan dengê jiyan bela dikirin ji min re anîn hatin va pîroz bê yekemîn ewa nivîsandina te derket. Ez pir kêfxweş bûm. Him wek navekî jin derket û him jî wek êşa jin min kanî belav bikira. Û yê didiyê belkî min di rûnehî de jî min nivîsand rûpela ew ededa yekê. Ededa yekê min nivîsand heta ê ku li ser cerîda rûnehî disekinî ji min re defterek û qelemek anî hat ku wek diyarî ji te re yanî cara yekê ededa yekê te tê de nivîsandiye. Û min berdewam kir di rûnahî de jî demekê min dinivîsand û heta yanî di sefahetên dijî wek rûpelên Partiya Yekîtiya Demokratîk min di wir de jî nivîsand wek meqalet min nivîsandin yanî di him jî rûpela Meclisa Jina Sûrî meqale te dinivîsînin bi ser êş, ser rola jinê di şoreşa Rojava de yanî girêdayî pir rewşa jinê ez dinivîsînim. Him çi meqalet bê niha ez alî meqalata de jî niha di vê demê de ez dinivîsînim. Mamoste niha di civakê de bandora ol, bandora wek dibên adat û teqalîd çawa wek jin dihat qebûlkirin ku bibe niviskarek di civakê de bi taybet wê demê yanî te çawa Rastî yanî bibêm civaka Efrîn belkî ne wek civakê Kobanê û Cezîrê ye. Niha demek em Cezîrê jî jiyan dikin ev heyst heft heyst sal in em jiyan dikin û Kobanê jî belkî civaka Kobanê ji a Cezîrê pirtir bi ol va girêdayî ye. Ama civaka Efrînê yanî Kêm girêdanekî ol heye wek civak, yê didiyê wek dibê adet û teqalîd jî belkî ne wek herêmên dîtirin e. Yanî erê hene lê wê girêdanekî mezin yanî te nahesirînê civaka Efrînê. Lê tu bibê nebê belkî yanî hebûn tiştin hebûn lê yanî malbet wek malbet malbeta me û malbetkî welatparêz bû. Wek min ji te re got bavê min Xwedê rehma xwe lê kê pir ji keçika hez dikir û pir piştgiriya me dikir û yanî her tim îvarê dihat yanî ji şixul pir jî rehet jî digot ka deftera xwe û qelema xwe bînin ka we çi kirî ka ji me re binivîsînin me re dibî alîkar yanî wextê te tu rehetîkê di malbeta xwe de bibînê yanî tu wek dibê teşcî'ek cem te çê dibê tu binivîsînê. Wextê yanî malbet jî alîkariya te bike, hinekî derdorî te jî pir nikan te'del te bikin. Ji ber wê yanî ême wek yanî jinik ji Efrînê hinekî civaka Efrînê, xwezaya Efrînê pir bi me re bî alîkar di aliyê nivîsandinê de. Rast. Destpêkê te helbest nivîsandî guman dikim, piştre te çîrok nivîsand. Çima te wilo guhertin di navbera? Yanî ez nizanim destpêkê wek me bi te re got stranên min guhdar dikir te dî helbest in e. Min dixwest teqlîd bikim yanî ez teqlîdî wê strana bikim ka ez jî binivîsînim û her wiha qelem min dest xwe kir û nivîsandin min re derket bî helbest. Bî helbest min bi kurdî nivîsand destpêkê piştre min bi erebî nivîsand. Tim guhartin û veguhartin di şexsiyê min de heye yanî. Piştî yanî derketina me ji Şehbe ji Efrînê pir ew çêrokên bi êş di Efrînê de bûye yanî bandor li min kir min dixwest ez bikim çêrok binivîsînim. Êdî jî yanî dema min çêrokên di dengê jiyan de dinivîsand çêrokên bi navê El Mer'a Wel Ezeb yanî derdorî min jin yanî êş dixwar rastî tundiyê dihat ji ber wê yanî qelemê min dinivîsand Min dixwest ez êşa wê jina parve bikim, belkî min ez karibim feydakê li jina bikim. Yanî wilo hem helbest hem çîrok waqeyekî derdorî me ferz ser min dikir yanî. Ji ber wê guhartin çêbû hem helbest hem çîrok hem jî di vê demê de yanî di vê demê dawî de min ji te re got ez meqalata jî dinivîsînim. Rewşa Derdorê min jî pir bandor li min dike. Ji ber wê niha meqalata piştî yan hem çêroka dinivîsînim alîkî de hem alîkî de jî meqalatê jî dinivîsînim. Yanî ez wek dibê nizanim di şexsiyê min de tenûak heye. Hem helbest hem çêrok hem meqalet yanî ez dixwazim çawa yanî ew Tiştê li derdorî min ez karibim bînim ziman, di raya giştî de belav bikim, waqeyê xwe belav bikim. Bila him hundirîn him ji derva jî zanibe zanibin tiştin cem e çêdibê. A bi qelemê xwe dixwazim waqeyê xwe bidim nîşandan ji derva re jî. Rast e. Yanî cûreyên nivîsandinê çi roman be, çi çîrok be yan jî helbest be lê ema bûyerên ku tu tê jiyan dike, derdor jiyan dike, jina kurd jiyan dike tu bîni ziman lê gelo tenê nivîsandin têrê dike yanî yanî mijarin din. Na ê min niha wek Erîfe Bekir yanî ne tenê nivîskar e. Wek dibê însanek tekoşer jî. Di salên heştî de jî me di nav partiya de jî kar kir, di nav yanî di jin hereketên jin de jî me kar kir. Heta şoreşa Rojava ku dest pê kir wek yekemîn me di nav rewşenbîr Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê de kar kir wek Rêveberiya Rewşenbîrên Efrînê. Me xwest em rewşenbîra bi rêxistin bikin. Heta rewşenbîr em kanibin bi hev re bi pênûsa xwe em kanibin êşa gelê xwe, êşa civaka xwe, daxwaza civaka xwe çi ye? Em wek rewşenbîr em xwe komî ser hev dikin, em tişkî civaka Efrînê re bikin. Di salê 2000 ez dibêm belkî 12 di wê demê de Yekîtiya Rewşenbîra ava bû, min cihê xwe tê de girt. Yê duyemîn di nav di Saziya Nûrî Dêrsimî de wek rêveberiya Saziya Nûrî Dêrsim de min di wir de jî cihê xwe girt. Yanî wek sazîkî perwerdeyê bîn. Car din me got gerek em civaka xwe perwerde bikin ji nû ve em perwerde bikin. Ya din jî piştî Rêveberiya Xweser hat damezrandin, yekemîn wek Seroka Desteyê Kar û Barên Civakî di nav Rêveberiya Xweser de min cihê xwe girt. Min pênc sala karê kar û barê civakî kir. Piştî wê zaten em derketin Şehbayê, min li wir karê xwe temam bikir. Piştî yanî zerfinî min re çêbû ez Şehbayê derketim ez derbazî Cizîrê bûm. Min cihê xwe di Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de girt. Pênc sal e me di nav partiyê de kar û xebatê hem wek têkiliya hem wek ragihandin min kar û xebat li wir de kir. Piştî wê jî niha herî dawî jî ev salek e di Meclisa Jina Sûrî de ez kar û xebat dikim. Car di karê jinê ez vegerîm. Karê xwe dikim. Yan ne bes wek nivîskar, wek helbestvan lê wek însanik însanik tekoşer ez kar û xebatê ji bo civaka xwe dikim. Baş e, gelek spas ji bo ew karê ku te dikê yanî rastî cihê rêzgirtinê ye jî ew qês kar û xebatê jineke kurd bi wî rengî ku dayî meşandin. Mamoste pirtûka te Efrîn ji xweşiyê ber bi yanî ji neîm îlel cehîm. Nav çîrokên di nava wê de asarê wan çîrokên ku te bi xwe jî têr derbas bû tu çawa îro dikarî jiyan bike, te çawa ew çîrok komî ser hev kirin wek belgekirin te çawa kom kirin, kê alîkarê wan çîroka bû goş ter digotin yan tu bi xwe lê hazir bû di wan bûyera de. Bi giştî. Niha em bêjin Efrîn mîne Neîm île Cehîm yanê wek Efrîn dema me jiyan dikir te dê min got çawa bû piştî em derketin jî çawa xirab bû. Yekemîn wek dibê Çêrokên ku min dest pê kiriye gelek çêrok çêbûn li ber çavê min. Pir min bi xwe dît. Mirovê bin me bîn, derdorê me bîn. Meselen ez na yek bêjim El Qetil Semen El Weteniye Aîlet El Um Elmas ava ye meselen. Heva li Şehba bû û min Dema min bîstiye yanî cîranê min gotin çêroka ku wê ez çûm cem dayikê min got ka çêroka xwe ji min re bêje. Yanî çêroka xwe ji min re got ez dixwazim hinekî pir bi êş bûn rastî. Demê ji şebe vedigerin hevjînê wê nikanê dev ji malê berdê dibê ez ê vegerim. Zarok û hevjîn dikin û nekin dibê venegerin ê te bikujin dibê na wela çi dibê bila bibe ez ê vegerim mala xwe. Wextê ew vedigerê malê qumbile di mala wî de girêdane di devê derî de û demê dibê dibînê qumbile girêdaye vê re dibên her veker mala xwe. Dibê na we qumbile girêdaye ez ê çawa herim mala xwe. Dibê na wela ya wek dibê damance dikin serê wî ya dibê tê em ê te bikujin ya tê vekê. Vir jî mirin e wir jî mirin e. Wextê derê derî vedikê qumbile pê de dipeqê û rehmetî dibê. Wextê rehmetî dibê îca cenazeyê wî li ber derî dimîne yanî gî perçe perçe. Îca cîran dibêjin ka em veşêrin yanî we kuşt em veşêrin. Ku dibêjê na yanî nabê hûn veşêrin. Dibê ev ebretik bê ji her kesî re nabê hûn veşêrin. Îca malbet wextê dibîsê mirov cîran cêr dibêjin yanî ev hevjînê te va wilo bî. Dibêjê ka veşêrin dibê wellahî nêlin em dikir û nakin. Yanî heta di di diyanetê di çi til ediyan de dibê bila bibê însanekê mir gerek werê vir dibê ikram il meyit defnehu. Yanî ku hûn îslam in e ev însana mir werê veşartin nêlê dikin û nakin eva heta di helê li ber derî dimîne û nehêlin veşêrin bi wê rengê ew dibe. Yanî ev çêrûka wê çêrûka Elame Hisên Hebeş Wemnetî Avşîn Dehayê Ceşa El Muherebîn. Ev jî mirovê me ye rastî demê dixwaze ji şehbe derkeve nexweş e. Pir nexweş e dixwazin bibin Helebê dikin û nakin yanî şehbe çemberkirî bû. Însanek bimra çiqa bi hacetî dermên ba şîr ba tine bû. Pir însan mirin derman tine bûn, şîr tine bûn. Em li wir bûn yanî. Îca ev dibê em derbas kin em ê bibin meşfê Apê Hisên û keçika xwe vê re darê û lawê xwe. Îca dixwazin derbas bin an Helebê derbas nakin îca muherib dimîne muherib dimîne bi haqa pere tê min derbas kê Helebê dibê temam ez ê te te der em ê herin. Ê eva demê seyrê siwar dibê Tehrîb e li ew ê dixin li seyrê dixin Apê Hisên dimire û keçika xwe Aveşîn jî li wê jî dikeve di hemîza bavê xwe de dimire. Îca nêlin îca cenaze derbas kin ne aliyê Efrînê ne aliyê Helebê li wir dimînin. Li mabîn navbera yanî ew wextê riya derê Helebê û Şehbe li wê û teleqê dimînin. Ew jî pir çêrokî bi êş bî. Yek din çêroka heye ew jî a Sedîqa, ew jî însanek nexweş e, bire bûye. Ew jî mirova me ye teban. Dixwaze derbas bê here Helebê ew jî derbas nakin dibin Niblê. Demê bi rê de êkê herin Niblê ew hacizik kevir dînane. Demê hevjînê wî wê derbas dibe êkê kevira rakê sîleh dikin serê wî. Wextê sîleh dikin serê wî Sedîqa dibînê mubaşerten dimrê. Dibê keçika keçika xwe jî verbe wê keçika min jî bibin û mêrê min jî va kuştin mubaşerten dimrê. Yanî berî biginî meşfê dimrê. Çima êkerê meşfê nibilê. Yanî pir bi çêrûkinî bi êşin e. Hem min ber çava dîn hem jî min însan here min ji devê wan bîstin. Ê rastî yanî waqiî ne, çêrûkinî waqiî ne, gîb dîrok ne, gîmî dîroka wan nivîsandiye. Eva demê pêş yanî me wextê mebesta me ji vê nivîsandinê re ev werê tewsîqkirin. Ana ev bî, ev li Efrînê bî dîroka wan, însanê ku eger dê û bav mirin zarok hene yanî. Ev heta niha yanî ne Komîteyê Umemul Mutehîdê, Ne ê girêdayî mafê mirovan heta niha derbas nebîye. Ne Efrînê ne Mesa Hatîce me heger wê qumîtna werin ev gî tiştî belgekirî dest me de ne. Em kanin van yanî pir feyde jê bibînin vê çîrokê min nivîsandine. Tewsîqî ne, bi dîrokî ne û gî jî waqeî ne ev çîrok. Na min belav nekirî, min nivîsandî hîn yanî ez ê belav jî bikim. Demê pêşî were belavkirin. Te pirtûkek din li ser dixebite exlaq û civak. Exlaqê ku winda bûyî di civakê de te dixwaze vegerîne. Çima te ew ew mijar hilgirt ser piyê xwe? Kitaba min duyemîn jî min ne zû de dest pê kirî, min nû dest pê kiriye. Ew jî yanî ne derdorî me civaka me pir tiştên exlaqî winda dibe êdî. Meselen zarok êdî xwedî li dê û bav dernakevin, davêjin. Mesela gelek zarok sefirîn çûne Ewropa yan negotin wê dê û bavê me çi bibin. Yan jî li vir in e tu dibînê dê û bavê xwe avêtine. Hele Ewropa em bêjin Dar el Ecezê çêkirine, dê û bavê xwe dikinê, dibê ev ji me re baş e. Bes ê me dibînim ji me re gor exlaqê me civakê jî heta Dar el Ecezê ê me ez nabînim rast e. Yanî dibê heger mezinê malekê tune bê bila kevirikî xwe dînê. We yanî ev wek dibê pêşgotin in e. Ino Însanê mezin di mal de xêr û bereketa malê ye. Çima ev exlaq nemayî nav me de? Ê ev tiştê ku ez derdorî xwe dibînim, min xwest ez binivîsînim yanî. Gelek hene, gelek çêrûk hene yanî. Keçik demê di mal de, demê yanî keçik çiqa mehtac bê didin kur nadin keçik. Çima? Çima ferq û cudayî heye? Ev jî ne ji exlaqê civakê ye. Çima ferq û cudayiyê dikinê? Tiştî bi êşin e yanî ez pê dêşim. Ez qebûl nakim civaka min wilo bê. Ez dixwazim civaka min rastî ser exlaqê xwe bê, li ser koka xwe bê. Tiştê ku em mezin bîne, tiştê me ku li ber çavê xwe diye, hêdî hêdî em winda dikin, ez dixwazim binivîsînim. Ez dixwazim binivîsînin Ji cîlê ê pîşa me de, ê pêşeroja me de, zarokê me yanî vê pirtûkê me bixwînin. Bixwînin gi civaka me aholû bî. Ne ku ez îro min dê û bavê xwe avêtin, min bi tenê jiyan kir, min û hevjîna xwe bi tenê jiyan kir û dê û bavê min çi dibin bila bibin, bila zanibin ev ne exlaqê civakê me ye. Gelek çêrok min nivîsand, niha 12 çêrok min nivîsandine. Yani hîn jî em berdewam hîn jî lêkolîn dikim. Ez lêkolîn dikim, derdorî xwe pir hene tiştna tên ji min re dibêjin, ez dibim ev ne ne ji exlaqê civakê me ye. Gerek têkevê pirtûkê, gerek em car de exlaqê civakê me vegerînin. Hêdî hêdî winda dibe. Na em dibînin sibê heta êvarê vê telefîno dest xwe dikin, Wek dibê em berve çanda Ewropa darin. Berve çanda Ewropa darin. Ê çima yanî em wek dibê li çanda xwe venagerin? Çima em li exlaqê xwe venagerin? Çima em civaka xwe venagerin? Yanî êdî êdî çanda Ewropa li vir ew dibê, belav dibê. Ê ji ber wê yanî mebesta min ji vê pirtûka min nû ez dinivîsînim ku car di exlaqê civakê me ê wêdî û ê hêdî hêdî ber ve helandinekê derê ez dixwazim bi riya qelemê xwe ev vê exlaqê civakê xwe vegerînim. Pêşketin û guhertin pir baş e lê ema mero exlaqê xwe, civaka xwe tiştin hene dive bû mero biparêzî yanî çanda xwe biparêzê. Lê niha îro tenê wêje têrê dike ku ku exlaqê civakê veguherîne wekî berê meselen mînak niha berê meselen em derdiketin ser pişta xaniyê xwe me me diseyandin. Êdî xortek ji vir dihat yek ji wir dihat deh 15 xort em li gundek kom dibûn me ew xaniyê xwe. Niha tu nere yek çi karî dike yanî çi qêj tenê bû te'e bû yek alî wî na nake. Gelo di riya wêje re ev çandên han wê ji niv re vegerin wek berê karibe wêje karibe vegerîn wek berê wan wan adatê me yî ku em li pê mezin bûn yanî. Na belkî me wek dibê wêje yanî cizek e ji vegerandinê em bibên civaka me, exlaqê me. Lê wek dibê yanî di riya ragihandinê re jî riya ragihandin jî wesîlak e. Ku ragihandin jî pir girîngiyê pê bidê vê mijarê rastî mijarekî pir yanî hesas e. Hêdî hêdî em winda dikin. Bi riya ragihandinê jî em karibin exlaqê xwe, civaka xwe vegerînin. Bi riya meselen çêrûka, çêrûka jî pir çêrûk jî exlaqê civakê me vedigerînin. Niha belkî berê bi ser çêrûkê dayik û bavê xwe em di xew de diçûn. Niha li ser bi Telîfon di destê zarûka de ye, telîfon li ser dilê wan e û wir di xew de darin. Yanî berê civat diçû cem ev di pir di vê halê de çi heye çi tune ye ji hev re digot. Êşê xwe bi hev re parve dikin. Niha derin cem hev de digihînin cem hev de her yek mobaylê xwe destê wan de ye yanî çûne cem hev de. Yanî balê xwe bidê winda dibê ew civak civakbûna xwe derdikevê. Ji ber wê hem di riya ragihandinê de hem di riya xwendina pirtûka de hem di riya em karibin çûndin hatinê civakê li cem hev de yanî mezinê mala hene karibin vê tiştna car de vegerînin. Ji pîşê zarokê xwe derfet nedinî. Mezinê mala hene, rûspiyê civakê hene. Yanî em karibin vê çanda Ewropa ê ku wek dibê di nav Rojhilata Navîn de çandî û hêdî hêdî wek seretanekê kûr dibê. Kûr dibê di mêjiyê zarokê me de, kûr dibê civaka me tune dike. Belkî Ewropa yanî qonder me vê mobaylê Bi kar nînê. Kar kar yanî sibê heta êvarê karê xwe bernamecê wan heye, sîstemekî wan heye. Ama a me sîstem tune ye. Yanî jiyanekî fewda em jiyan dikin. Ji ber wê rola dayika jî di malê de kanibe zarokê xwe riya ma ew rola mamosta di dibistanê de yanî gelek wesaîl hene ku em kanibin car de wê exlaqê civakê vegerînin. Belê rast. Wek nameya te yê dawî piştî ew kar û xebatê dûmdirêj di derbarê wêjeyê de ew qês gul û êşên ku tê di nava wê de hazir bû. Wek vegera Efrînê ji bo we bi giştî ew êşa Arîfe Bekir di çawa nîşan dide? Yanî rastî Efrîn êşkî pir mezin e, birînekî pir kûr e. Roja ku em ji Efrînê derketine wek xwîn diherikê ji roja ji em Efrînê derketine heta niha. Heta em venegerin Efrînê wê êşa me netê girtin. Êşkî pir mezin e. Wek nivîskar wek dibê bangaweziya min ji nivîskara re heye, tevahî nivîskara re bi taybet ji nivîskarên jin re ku em kanibin binivîsînin êşa gelê xwe em bi pirtûk in. Rastî yanî gelek nivîskar ji Ewropa tên, ji ji dûrwelata tên bi derê. Li ser êşa me dinivîsînin, ji ser waqeyê me dinivîsînin. Rastî di Rojhilata Navîn, Sûriyê bi taybet Rojava me gelek tehde xwar. Gelek êş me dît. Yanî demê nivîskarek ji Ewropa tê êşa me dinivîsînê û dikê film û dikê sînema û dikê helbest û dikê stran çima em li vir nanivîsînin? Pir girîng e. Yanî gerek nivîskar wek însanê ku çawa di şer de sîleh pêwîst e, ê me jî qelemê me gerek nesekinê. Gerek êşa xwe em binivîsînin. Yanî deqe deqe, sanî sanî Yanî belkî niha em derin cîna rîwayetinî ji derva dixwînin. Ez pir pê dîşim rastî. Demê ez dibînim rîwayetinî ji derva ji Ewropa ji me re dixwînin ê me ez qebûl nakim. Ez yanî wan rexne jî dikim. Ez dibêm gelek afsane li cem me bîn ji vê zehmettir. Çima hûn yanî nivîskarê me hene çima ê wan hûn naxwînin? Çima hûn gerek em êşa xwe Em hem bixwînin, hem binivîsînin. Rola rewşenbîra, rola nivîskara di vê demê de demekî pir girîng e ku em kanin kêlî bi kêlî binivîsînin. Ev jî rola nivîskara ye. Belê mamosta em bi hêvî ne ew banga te bigihê. Bi rastî em gelkî kêfxweş bûn ku tu beşdarî xeleka me îro bû. Hêviya ku demên pêş bi xêr hûn vegerin Warê xwe Efrîna delal. Ji xwe wextê me jî ew qey zêde nema, em ê xatir ji te bixwazin û ji temaşevanan jî bixwazin. Gelek spas ku tu beşdar bû. Tê tiştekî. Spas ji bo we re, ji we jî û ji televîzyona we re jî û saeta we xweş. Gelek spas ji bo te jî. Belê temaşevanên hêja, em niha giştin dawiya xeleka xwe, ta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.